جبر بالنايا بيو ايري دردو بيو ايري دردو دای حال یامانو باو باو هنسبنو بوزو بابا مراتیو سر زر یامازوندانو دای حال یامانو باو باو هنسبنو بوزو بابا مراتیو سر زر یامازوندانو تو درد ساریه آخ تو آره و ساریه مگوره تو درد ساریه چه تو ویوا ما بیا شیا بیا ویوا ساره شیا بیا ویوا ساره بیا ویوا ساره دای حال یامانو باو باو هنسبنو بوزو بابا مراتیو سر زر یامازوندانو دای حال یامانو باو باو هنسبنو بوزو بابا مراتیو سر زر یامازوندانو ساعت خوش گلک سپاس دستران اجدیاری همی امبیجن گودرمانه میکو زاروای دملکی اره دملکی داغفن استران بیجن امدیاری گودارین دملکی دکن بلی تماشاوان گودارین هجا پشتی نوبری که کن ما دیسا برنامه ما بردوام دکه ما بستران دست به برنامه خواه کر ستران هوگر ما گوداری کر تگو برهم من نودا درد که و اوسترانجی نویسی خوشکاتیه بله خوشکام هیوی آمد اره نهاجی تو دبیجی مالباتیه دا نها کسی که به هنره مجلد به هیان تو تنی یعنی بريمن دماغ ما باسوي كرشته استرانا كمال سري هيفي بليف كري يعني نفساندية او دنگه گلک خوشه بو او جيب هنر علاقه دار بو هروها وين ساز بوجي گلک وين باشو او خوشی شد کر هروها هيفي شو گلک استرانا ويج زانن استرانا امبيجن هفت ستيرك و امرال سولار و گلک استران دنجي اسچای پارتیزانم یعنی گلک استرانه وی کو نوا گل دشتن ناس کرن براسی کالکمجی و متکمجی دنگ بجی کرنه یعنی کالکمجی حواله امبیجن اف
Celal Güzel Ses şerat gotin. Havali bir daha doğrusu em bejin brasi yani mamosevi bir. Vi perverdekiriye. Le dama Kalkente yanji kalkemin yani damako Celal Güzel Ses de Ankara evkeki şeydi be. Em bejin ya denk. Ev düşevri bave kalkem nahayla ev hara. Celal Güzel Ses şey paşini de Celal Güzel Ses de şark bülbüli Atatürk nav diletke. Verasili kelam edi damako ev dibin ev kalemiş ev dukut dibin. Çünkü ev dıça aliye ki hela devleti cidigre. Cebine şev dukut dibin yani malbat de heye. Yani malbat de denk hoş hey. Beli. Ey beli başe. Yani netten eti. Na, ez bejim ye davijine ezibim. Ana biraz yekamini hafta sali heye. Şi ana ve despten buraya kiriye. Nuda ez verji silahı haskirine hujara dişinim. Emji silahı hujara dişinim. Ji ana ve te bamun veja apo veja mistranek çekiriye, helbestek çekiriye. Dukhuyne evd nefsine. Yani ji ana ve vejim ne şekil nujiteyne. Ey pır başe. Gelek spas. Pır başe. Zarokin kunha bizmanı xwe stran bibêjin û stran çêkirin. Bele yani birası yani gelek stran em divînin genek kanalên em bêjin ne xweş û ne baş derketine gelek her ro hunermendekî dertê sernavê hunermendîtî dertê şta çêtke ez karim bêjim ew zaroka heft salî emrê xwe de tiştê ku çêdike û tê ji min re dixwîne ji wan gelek serkeftiye. Bila serkefti be em serkeftin ji bo hêvî jî dixwazin. Belê niha em zanin gelekî temaşevan û guhdarên me heyî niha li ber ekranên Özgürgün TV'yê li bernameyên Bayê Bakur temaşe dikin û dixwazin xwe bigihînin bernameyê jî ew jî deng û rengê xwe tevlî dengên me bikin. Lê mixabin em telefonê nagirin li colê mergê telefonekî hatiye heval navbera de gotî li colê mergê niha temaşevan ji me guhdarî dikin telefon kiriye dixwast bû tevlî bernama me bibin lê mixabin em telefonê nagirin ji bernameyê de vî bernameyê de dema pêş de înşallah em ê hewl bidin em ê telefon jî bigirin û temaşevanên xwe jî tevlî bernama Bayê Bakurê bikin dengê wan jî tevlî dengên Bayê Bakurê bikin û li cîhanê belav bikin. Bele em silahı haskirine xwe ji wan dişîm rasî Colamerg û Amet ji bo min gelek ciyê taybetin taybetmendiya wan heye lê min her du bajara jî qet konser ya jî em bêjin bi gel re ez natme cem hevdû qet konserê min jî çênebûne. Ez ê bidarim ku demekî nêze Colamergê û Amedê jî em konsera tarixin. Tekiliyên te wisa hebe pir baş e. Duwarên cem gelên xwe stranan bibêjin û konserên bidin. Rasem için gelekciya konserat dizin ne nizanim yani çene bu yani hatta iro ne Colamergê ne jîl Amedê konserek meldar naxist çene bu. Te hatta anha telku derim mesela konserte dayê. Hatta anha çend heb konserte dayê. Min gelek konser dayê yani ji Antalya bigire hatta İzmir, Bodrum, em bêjin Avrupa gelek welatên Avrupa her wiha Fransa, Paris, her wiha em bêjin Avustralya yani gelek me konser daye lê yani Colamerg û Amed min konser qet nedaye. Bele inşallah ew jî dilimde kulekiye inşallah demekî nezde ji ber hevalê me bîsin. Te demekî nezde Amed û Colamergê jî konserekî bide. Belê dema ku te konser da stranên kurmancî mesela te got ji aliyên gel be çawa hat pêşwazî kirin gel çawa dît heskiriyên mesela hunerên stranê ku te got yani ez karim viya wisa ew bikim birasî gel ne gelê bereye ku meriv ez bêjim bi lîstika û hinek tiştê ne samimiyet êdî ew bike bixape û ew bike birasî dema ku dertê ser dike te stran dibêjî te bi gotinê xwe bi sekina xwe bi nêvê stranê te jî dikî gel rastiya te dibîne lûrê te rastî an çepî dema ku te rast bî ji xwe gel ez bêjim notê te de te nîşetke û te gelekî baş û xweş pêşwazî dike lê dema ku tu ne samimî bî û tu ne rast bî gel viya dibîne
gel dibêje rexnejî dike te dixebine erdê jî çünkü ez vî bêjim ez ne hunermendim ez her derî de dibêjim ez vî dicardim bêjim ji bera ku hunermendîtî ne tenê dengxweşiye ya jî stran gotine ya jî ez bêjim temburekî xî mikrofona bide destê xwe çend strana ji ber bikî û bêjî hunermendîtî gelek tiştekî giring e yani dema dibêjî kî hunermend e ez ê îştara bêjim فقیر تیرا هنرمند است شتر بچم جگرخوین هنرمند است شتر بچم آرامی تکران هنرمند چونکی بسکنا خو بجیانا خو هر چیزی خو yani وقتن ام بجن آناتولیا ناوین دماغ بيجي عاشق ماسونی شریف daimi ام بجن her وها قراجا olan وقتن gelek hünermend hozanı gel hene. Yani hozan hünermenditi tişteki cudaya. Yema seni stran bejim, strana da bejim. Her oha estumutum vij de bejim. Müzikamın tene zamanı müzikamın kurdiye. Az müzika kurdi jinakim. Yani müzika kurdi enstrümanı vücudane, amuri vücudane. Gotnavi em bejin ji qirkê jî cuda ye ji bunu ez tenê ez bêjim zimanê müzîka min bi Kurdî ye ez karim wî jî bêjim erê îro em ne bi koma xwatine ez tenê tembûrê bi salayê ji tembûrê lê naxim ji bîr jî kiriye temaşavanê me jî lêborîn dixwazim ez zêde nikarim zêde sab serkevtî li tembûrê jixim eger kêmasîkê me jî hebe em lêborîna xwe dixwazim te got komekî me heye lê ne li vir bû ne amade bû tenê hatibû koma wan bi çend kesî koma min ana halî hazir 4 kes carna da 5-6 kes cîtê birasî ez müzîka ku nava komê de tê çêkirin ez gelek jê heskim û ji bela ku ez wê çanda komê hatime ez gelek jê heskim dixwazim tu bitim bu komê re derêm ser dikêjî lê hûn dizanin ku anê tenê ne müzîka Kurdî de müzîka Tirkiye û ya cîhanê de jî take kesî derketiye pêşî yani piçekî bireyselcilik em dibêjin derketiye pêşî birasî yani kemasiyê me jî dibe hebin em rexnedayînê xwe jî didin lê temburvanekî bêjî êdî gelek ewkî wî hene gelek ez bêjim müşkileyê wî hene gelek pirsgirêkî wî hene te dikevî nava gelek tişta û ew karê kombûnê tu nikarî zêde bimeşînî ji wê bunê jî tabi derfet û imkan jî tin mesela îro ez İstanbulê hatim verê ew derfet û imkan jî tin hemî komê em bînin virê piçekî vî aliyê wî jî heye em jî dibêjin hani em lêborîna xwe dixwazin kam Belê em jî gelek spas dikim ku temen neşikand tu İstanbulê hatî tevlî bernameyên Bayê Bakurê bî spas xweş ez gelekî xweş em jî kêf xweş bûn em gelekî spas jî dikin stranekê din em ê te guhdarî bikin kîjan stran em kîja stran bêjin strana Ayşeşan em bêjin gelmiş bahar geçmiş yazlar belê em de jê jî bawer ke te stranekî xwend dema navberê de û te bixwînî jî stranekî Ayşeşan kereke Gelmiş bahar geçmiş yazlar neyleyim dinleyin derdimi dağlar söyleyeyim Gelmiş bahar geçmiş yazlar neyleyim Söyleyin derdimi dağlar söyleyeyim O yardan bir haber verin Öleyim vallah vallah Öleyim billah billah Öleyim vallah vallah O yardan bir haber
verin, öleyim daye daye, öleyim babo babo, öleyim daye daye. Hatavina gundemeli vakti reza, متگوشه و دگولیلی بینال پزا، hatavina gundemeli vakti reza، متگوشه و دگولیلی بینال پزا، وزت برevinem lele şevk tareza vere vere li dili beri meke vere li esmeri vere vere وزت برevinem lele şevk tareza vere vere li dili beri meke vere li esmeri vere vere. Halim çok perişan, bağrım yaralı. Bu dünyada bir yer sevdim, el aldı. Halim çok perişan, bağrım yaralı. Bu dünyada bir yer sevdim, el aldı. Konuşacak bir tek dostum kalmadı, vallah vallah kalmadı, billah billah kalmadı, vallah vallah. Koklayacak bir tek gülüm kalmadı, daye daye kalmadı, babo babo kalmadı, daye daye. gelek spas تعطش ببيستراني عيشة شانجي ببيرتينن ديسا بلي نها ألبومك التهاية هيفي او سترانين كو ألبوم هيفي دا دركت نویس یهمیته یعنی شی ین هنرمندین اکو آلیکارین تکر به مالباتی به دروا هیه نویس yani یک anonime yani galeriye az bejim malabavete o trili hebdu ve greda ya prospori trili gotne yemenen le müzik disa galeriye malabavete şi herem farkine stranaga az bejim daykam bu evet mutum dugot min jibere gert o تجدايا قرت و بله أرانجاوي ماكر خست ألبومي ليه ستراندن همي قوتنو موسيقية منن دستران تاني يعني بجن شافين خزالي o sondamın peyvevi havalime haki bingol evjil Avrupa dişi helbestane helbest nivsan bu jmuraşant müzik leker yani müzik yeminin disa gotun yevine amjure ispasari o peşkeşi bitken vakidin hami yeminin gotun müzik yeminin az nefsinim o müzik evji etken belin ha berhemen te nuji heye albümün hoger
نه آماده کارین وی آلبوم جی تو دکی او مثلا سترانی کو تو وی آلبوم دا دخوینی یه جی مثلا نویسیه تنه یا جی حوالین علی کارین تدکن هیا yani gelek strane mini ku nivsandi heye li ez ve berheme de ez ya da do ya se helbeste xu bxoynim yani strane xu bxoynim ji xeyne vi xoşkam ne hevi ez de haf strane vi bxoynim o havale roj kul Avustralya ve jidişi strana xu diren Diyarbakır de bin navdare evi se haf stran dayemin ez strane vi bikarbinem her vaha yani strane cur ve cur ye havaleme yek ya hünermende heja havalemen Seyda Perinçek strane kevi heye evi nevi Türkiye nevi Kurdiye evud berhemede cidi gradisa yani zve berhemede zede granin adım ser helbese xo gelek strane xoş o yen havalı hogren xo te xinav albüme bele çen hep berhem navi albüme dahi stran yani 12 stran ma amade kiriye anha hali hazır yani yen bere xna ne حبون لا وسام يبر إنه يحبون بله يلهي برهمه 12 stranın yani eğer derfet şeve belki her 13-14 çünkü duhazım helbe ebki berheme ki gelek evk dere terutuji dere holi derfeteme aliya abori de eğer ko em karbon pek binin em ya 13-14 stranacı az evk peşkeş بله دما کو مثلا تو دست به هنری کر او ته نویس نه استرانجی تو نویسنی به چه باندورتن استراند نویسنی چه باندور لسرته هبو تو مثلا بن باندوری işte kutu ben bandore da demini ut stran de nvisini ev çiye mesela nvisa stran çava mesela ten Brazil tamam Kevin Civaka am dağıfın kavalcana dövecin tekiye zaninge xalas kiri yani ev yapacak belki bu qalati çeve yani ez dövecin mizaninge falan kesi xalas kiri من قد بصنا خونديه تزارنگه ها جیانه خونديه قد بصنا خونديه جبلاكو yani salak tanışım da bistane evji gund hatın şevtandın o mamasayı kujmara dişandın ji az çabejim peyvramani bileşkeri hebu bir rengi de hatın vuri her vaha medbisan naxwan diye le de nava jiyane de az naxwasım zede sa arabeskari ji xaberdim le nava jiyane de o tişte ku medit mejiyan kir rasiye jiyana xuj dema ku merv bina zaman o merv karbe me penuset bide de se xu merv karbe binefsine brasi şxwa bu xoji yani stranın romanın hem karın bejin merv kare filma jiberibke çünkü jiyaneki rasiye nava ve jiyane de her tişte diye asma ve kumerv karbe bine zaman o binefsine brasi tişteki nevsa em bejin zoru zahmet işçi ki hesa yani xwandin û nivîsandin jî stran nivîsandin hesa ne na stran nivîsandin na xwandin û nivîsandin ez dibêjim yani duzarokta ya xwe de erê me dibistan naxwand lê em li serê kûr û hûr bûn her wiha gelek me pirtûk jî qedand o me xwand ez bêjim jiyan yek xwandina pirtûka dido kûr û hûr bûna ez bêjim hunerê sisê yani de sağlama hamiya da bir toplama hamiya da stran nivsandın o gotan nivsandın müzik şekerin derket havali tişteki tabi ne hesana ne tişteki ambejin rahata jbela ko hes lazım jiyana ka rasti kuru o hur lazım vanaj hami mediti bu o mejiyan jikir bu tene de ma nivsandın ya ji ambejin lisere müzik barkirin me bir pekani Bine. Am strani kedin? Bel. İşte godar bikin.
bütün umrini ne işkence ulidani ne fereke u ceryani ne jisedari idami ne fereke u ceryani ne jisedari idami esrari çaveteme esrari bejnateme esrari naveteme matün zani esrari çaveteme esrari bejnateme esrari naveteme yartın zani yartın zani Carsin orandı burim çen keminan dedimirim Carsin orandı burim çen keminan dedimirim Her demli nava girim jiyantine jibomin Her demli nava girim jiyantine jibomin esrari çaveteme esrari bejnateme esrari naveteme matün zani esrari çaveteme esrari bejnateme esrari naveteme matün zani yartın zani Gelek Stranj nivîsiyeteye Nav stran havalekî me serhedê dîsa şûwanê hunermendekî jewjî siyabend stranawiye Rasî davnî jî ji bo ket berhemê de bixwînim lê ji bela ku gelek hunermendî din jî xwendibûn min nexwend lê ez gelek kêfxweş dikim dema ku ez dixwînim stranekî gelek xweş e elvirê vêrê dîsa ji temaşavanê me re vî tiştî ji bêjim rasî stranê min bixwe ku ez dixwazim gotin muzîkiyê min ez bixwînim lê ji bela ku enstrûman ew derfet zêdetin e ez digerim stranê xwe zêde bixwînim belkî demê piçekî dawî de em bêjin ez strana Gulyam Erdînê ji wan re pêşkêş bikim lê ji vê bûne ez stranê em bêjin karma yanî ji herê ma û cuda cuda ez dixwînim Berê têkiliyên te bi stranên dengbêjî heye yan tuneyî mesela tu dixwazî albûmê xwe deyên albûmên nû stranekî dengbêjî cî bide Rasî hewldanekî min ê wisa heye lê ez çawa bêjim manê ew gewriya min ne gewriya dengbêjî ye yani o dema ku meriv tiştekî nikaribe biceribîne gerek meriv zêde xwe li serê ew neke lê dema ku kesekî ya jî hinek kes em bêjin stranê dengbêjî dibêjin ez wisa ji xwe re li wan temaşe dikim bi heyranî û hewqa jî bi hezkirin rasî ez gelek gelek jî hez dikim yekum nazkin dizanin dema ez rêwêtiyê diçim hema zerên balafirê jor ket ez evkê gotim goyê xwe û şakiro guhdar dikim heta balafir deyne ya şakiro ya dengbêj Hüseyno ya em bêjin Hüseynê Faroye yani gelek gelek dengbêjî em bêjin navdar ez wan guhdar dikim lê nikarim bêjim stranekî me amade kiriye eger ku ez karibim bixwînim
کاربنه بکن از دب فیبر همه ده دنگ بیجی اوجی میرم خان خواندیه از بیجم دمکی کورو دریج یعنی خواندیه و سا زیده نای ناس کرن یا جی از بیجم او ستران زیده ناتی گوتن جی و استرانی از کاربن بجار بینم از دبر همه خوده چی بده پی بله پر باشه نه سترانی که دیس از ببیجم بله ما گو مریم خان عیشه شان امیجی سترانی که عیشه شان امی ببیجن سرچاوا بله سترانا اوا چه دیار بکرم ببیجن ام دیاری تماشاوان و گهدارین گن را دکم خباتکاری ما گو ام هاد چمال از بنده وسترانی ما وستران دیارین ما بکنم دیاری هوالا ایتنجی دکم ام جبیر نکن دای که قربان آوا چمه دیار بکردی سای روت یلملمین دای که قربان جو خورا پیل پیل دخدا و سر قلمه حاجی خانم دی سای رو دلی من شاوتی دای کام کتبی رامنه دستری چاوی من غریبی میناتا و بارانا بهارش خورا ناسکنه دهی وقت دایی غریبم دایی دهی وقت دایی بکسم دایی ولا کسم نمال في دنیایست چی بکم دایی دهی وقت دایی مالا منه دایی دای که من دناله هایا من تنینه درو جیرانم دبیلیف خاتونم بانکن که چات زرا صالحایی حاجی خانم دبیز نخوازم کسی بریم سرم بیه دبلا تلفوني وكن تليخن بلا عيشانا منادل شوتي ورا عزيزي بردل مني دبلا ورا ما ببن دكتور وحكيمان ولا جغينا عيشانا مكاسم تنيني دهي واخداي غريب مداي دهي واخداي بكسم داي ولا كسم نمال في دنيا ياس بمرم داي دهي واخداي مالا مشاوتي مالا منداي كلا خودي بكي مالا بافي وسي صالحاي دزان بو ازلكو ما خبر كيش بو خيرا خودي ندانا مني ولا حيفا شيرو مجت دان اولادي بخير جناب كوشي خستخاني بكسو بخدينه كچات زرا صالحاناي برسرت نداي دهي واخداي غريب داي دهي واخداي بكسم داي ولا كسم نمال في دنيا ياس بمرم داي گلک سپاس کم یا تیجی خوش تب تنبوره خواه آلیکاری دامن گلک سپاس کم براسی از دیگر نخود خوازم ایش بلا کو از نزانم نه پر باشه ما چی دستیم هات جخواه تیج گو بو چند سالت تنبور لی نداییه یان هات دی ساجیت باشی تو لید دی دستران بیجی دستری
Em gelek spas dikim. Em strane ki jite jî godarî bikim anha. Strane ki kîjan stran tu dibêjî ji bo temaşevana godarên me. Em sırana em bêjin klîba me yekemîn Gulam Mêrdînî herkes me bê nas kir. Ez wê bêjim. Keremke. Em vê strane jî diyarê Mêrdînê bikin. Gelin Em Mêrdînê. diyarê hemî Gulam Mêrdînê. Belê. Gulam Mêrdînê çavê wê deryaya jînê gava ew ji min re keniya dilên bû baxçevînê dilên bû baxçevînê Gulam Mêrdînê çavê wê deryaya jînê gava ew ji min re keniya dilên bû baxçevînê dilên bû baxçevînê Jina min bu xeyalê pêşroja min mîna çirayê çirûsk da ew bûroniya şeva min ew bûroniya şeva min ew bu ateya jina min bu xeyalê pêşroja min mîna çirayê çirûsk da ew bûroniya şeva min ew bûroniya şeva min Kesku soru zerbeşne bu ev pır bede u çeleng bu Mçave ve de azadidi Gulam betir suleheng bu Gulam betir suleheng bu Kesku soru zerbeşne bu ev pır bede u çeleng bu Mçave ve de veladi Gulam betir suleheng bu Gulam betir suleheng bu Gulam Mêrdînê çavê wê deryaya jînê gava ew ji min re keniya dilên bû baxçevînê dilên bû baxçevînê Gulam Mêrdînê çavê wê deryaya jînê gava ew ji min re keniya dilên bû baxçevînê dilên bû baxçevînê Saat xweş. Ew stran jî nivîsiyatê yan jî Belê gotin müzik her yetê strankî pir xweş e. Spas. Belê strana albuma hêvî da bû. Albuma hêvî da stran ku herî li bandor li ser tekir kîjan stran bû. Rastî hemî stranê berhema hêvî jî
şevdu em bêjin cudatirin û bandortir yani ser min bandorek mazin hişne. Çünkü stranê hemî jî ne stranê rêzê ez bêjim. Şeva tarî Gulam Erdînê dîsa her wiha ez bêjim bîranîna şehîda û sonda min lê strana herî ku tabî ez ê kitibim strana hêvî bû. Hêvî bû. Jixwe ez bawerim navê albûm jî vê stranê girtiye hêvî. Belê belê li ser xwişka xwe min nisand bû ew jî navê stranê hêvî bû helbesekî dirêj ku hemû ez bêjim axa Mezopotamyayê bi gav gav dikarî têde bibînî helbesekî wisa dirêj jî me nivîsandiye di navê de stranekî gelek jî ji alî civakê de jî hate hezkirin û gelek xwestek jî tên ji vê stranê re strana hêvî ew ji bo min tabî cuda ye yani taybetiyekî wê heye çawa ez bêjim berhemanû de strana hogir taybetmendiya wî hebe û cuda be ya yekemîn de jî strana hêvî cuda ye tabî. Navbera te û hunerên muzîkên klasîkî çawa ye? Tu klasîk müzik çê dikin yan jî? Yani ez hemî muzîkên cîhanê godar dikim rasî. Ez bêjim ji tangoyê bigire heta salsayê û ji cazê bigire heta blues rock müzik yani metal rockê bigire yani sert rock heta em bêjin Anadolu rock em jê re dibêjin. Ez gelek müzika godar dikim. Brasî yani ew kamê ser dikê jî cuda ye yani em me îro tim yê slov got lê dema ku em dertên ser dikê tiştekî cuda dertê holê çünkü tulûrê mezin dibî yani ew gel te mezin dike lûrê yani ez bêjim bi histekî telê te hebe te dibî deh boz ji vê bûnê jî hatta ji desê tê ez stranê gelek cuda jî dixwînim li ser dikê yani performansa zindî de ez bêjim. Yani tabii evka wî müzika min bandorkirina wî car carna çê dibe mesela ez vî bêjim dema minek stranê nû jî hene di berhema min nû de yek min nivisandiye yani dema ku heval dibîsin ya müzika wî mesela weka ku em bêjim biyanî be ji me re tê lê dema ku deng dikeve bi Kurdî sedî sed Kurdî di distirî cudabûnekî yani cuda tiştekî cuda derdixwe holê her wiha jî bi rasî sentezekî jî xweş e dibêjin ji aliyê hevalê min ve ez bêjim müzîkjenên hêja ve dema ku were ecibandin jî ev ji bo min kêfxweşiyekê. Belê rast e. Piranî tu bin bandora kîjan müzîkê de may? Mesela tu dibê ez gelek müzîka godarî dikim. Kîjan mesela huner û müzik li ser te bandor dikin? Yani yeni derveyên mesela yani müzika em bêjin ku Tirkî dibêjin ya özgün müzik. Yani ez bin bandora wî de zêdem ama o tarzê min jî ew e dengê min jî ew e ji pela ku ez vî bêjim ez dixwazim gelek müzîka bikar bînim lê meriv gerek hinekî nava hunerê de hedê xwe zanbe yani. Yani meriv kar be çi bike meriv gerek wî bike yani tiştekî ji xwe zêdetir dema ku tu bikî Tirkî dibêjin ya eğrîtî yani işte dur dimîne ji vê bûnê jî yani tiştek gul dengê min tê ez bêjim ew müzîka xemgîn em dibêjin ya özgün müzik yani ez dibinê bandora wî demam ama o müzîka min jî ew e yani dema ku em nav bikin ez dikarim bêjim ez müzîka belê stranên Tirkî jî hatu dibêjin wisa stranê ku li ser te guhem li ser madibakê jî bibêjin li otela madibakê dudiyê tirmehê de hatibû şewitandin gelek hunermend û nivîskar û navdar jî ji nav ew agrê de hatibû şewitandin em jî li vir vana bibîr tînin. Belê bi rasî ewkekî ez şa bêjim hani dîroka Tirkiyeyê de em bêjin nîşeyekî reş e ji bela ku însan hatin şewitandin wêrê ji bela ku em bêjin hunermend hatin şewitandin helbestvan hatin şewitandin yê ku bi karê hunerê re alaqadar dibe hatin şewitandin her wiha nivîskar hatin şewitandin yani pêşeroja me hate şewitandin ji vê bûnê jî em jî wan bi bîr tînin em strana Modîs Akarsu jî ji bo wan hemiya diyar bikin. Evet, gerek. Em hevdûra bixwînin şê dibe? Ka em verî.
Bugün dost yaralanmış, yine gönlüm hoş değil. Bugün dost yaralanmış, yine gönlüm hoş değil. Her yanım parelenmiş, her yanım parelenmiş, yine gönlüm hoş değil. Her yanım parelenmiş, her yanım parelenmiş, yine gönlüm hoş değil. Dost hasreti zor imiş, her dem ahuzar imiş. Dost hasreti zor imiş, her dem ahuzar imiş. Derd adamı yerimiş, derd insanı yerimiş, yine gönlüm hoş değil. Derd adamı yerimiş, derd insanı yerimiş, yine gönlüm hoş değil. Akar suyum yansam da, kül olup savrulsam da. Akar suyum yansam da, kül olup savrulsam da. Bazı gülsem de, bazı gülsem de, yine gönlüm hoş değil. Bazı gülsem de, bazı gülsem de, yine gönlüm hoş değil. gelek spas em gelek spas dikim em hatin davya bername xwejî em gelek spas dikim hunermend Mesut Metmeneşkan li İstanbulê hat devlî bernameyên Bayê Bakurê bû. Saeta te xweş be. Ez gelek spas dikim. Em hatine dawî newsa Erê ey serî de ji hemû gelê Amedê û yek an hal ser ekranên Gün TV me temaşe dike û godar dike digin radyoyê de. erê Silav rêzê xwe dişînim. Bi rastî ez gelek kêf xweş bûm. Her wa bernama te jî cardin pîroz dikim. Bernameyekî gelekî xweş û ez bêjim kêf derbas bû, coş derbas bû. Her wa jî wisa serkeftî ji bela ku tu zaravayê ez bêjim di milkî de axî normale lê zaravayê kurmancî wisa serkeftî te axî û pêşkêşvanî jî dikî. Ez te pîroz dikim. Ez gelek kêf xweş bûm. Ez bêjim înşallah rojê azad, rojê xweş ve ye gelê Kurd be, ye hemû gelê bin dest be. em jî gelek spas dikim Brez Mesut Met lê em dîsa stranekî te godarî bikin em biqedînin em berî xatirên xwe ji godarên xwe re bixwazin em serkeftin ji te re jî dixwazin niha berhemên tey nû jî derdike ve serkeftinekî herî mezin ji bo te xebat xweş em bibêjin û stranekê din ji em te godarî bikin em berî xatirên xwe bixwazin. Belê temaşevan û guhdarên hêja em îşev zî gîştin dawya bernameyên Bayê Bakur. İşev jî me hewil da bernama me bi gora dilê we biçe bi heval Mesut Met re bi hev re stranên xweş gotinên xweş em gelek spas dikim ji we jî û heta hefteyekî din hunermendekî din em dîsa tên pêşberî temaşevan û guhdarên bernameyên Bayê Bakurê û li ser ekranên Özgür Gün TV'ye heta vî demê her şad û bextewar bin. Şev baş.
Nevijetli kuyet çimanayı Hengili tedigerim kamemin naye Nevijetli kuyet çimanayı Hengili tedigerim kamemin naye Jir derdi çabin teyar ketime tayin Haft ruju haft şebimin hevamin naye Jir derdi çabin teyar ketime tayin Haft ruju haft şebimin hevamin naye İdizini karim verim es heydime Şu şadilim şkesiye ves heydime İdizini karim verim es heydime Şu şadilim şkesiye ves heydime Liber dilimin negerine bizi poşmanim Evne cara yekiye jite begummanim Demin gubet seneke vez bi hayranim Dedi saguhne damin çimazini zanim Demin gubet seneke vez bi kurbanim Dedi saguhne damin çimazini zanim Haydi ver dura İdizini karim verim es heydime Şu şadilim şkesiye ves heydime İdizini karim verim es heydime Şu şadilim şkesiye ves heydime Te to ve shiver